Dexîl Dembaş, agahiyên dawî li kongresî çi ye? Dembaş, wekî te gotî rûken niha civata sînatoran pirsyaran ji namzedê Serokê Hilbijartî Trump dikin bo Wezareta Derve ya Amerîkî ku girîngtirîn post e di wezareta dahatî de. Helbet berî ku sînat pirsyaran ji namzed bikin rêdan wî ku gotina xwe bêje. Di gotina xwe de wî behsî hindî kir ke xeterên mezin li ser Amerîka bo nimûne Îran û Koryaya Bakur in. Lê mesela Rûsya û peywendiyên namzed namzetê Wezareta Derve giringtirîn tişt mesela Rûsya û peywendiyên diger Rûsya tu dizanî berî di gotina xwe de wî her westa got ku Rûsya jî xeter e lê divê ku Amerîka çavvekirî be di peywendî diplomasî de digel Mosko. Tu dizanî sînator û civata sînatoran û Amerîkî di xema hindê de nekanî çi peywendî heye Tillerson digel serokê Rûsî Vladimir Putin berî niha civîn hebûna ew dewlemendekî navdarî Amerîkî ye û dewlemende kardarî digel Rûsan kiriye. Bo nimûne civata sînatoran pirsirij wî kir eger hat û Kongresê Amerîkî biryarek pesend kir bo danana toleyan yan cizakirina wan kesên ku hakerên kompîteran li dijî Amerîka ciza li ser wan danê ew ê bêje serokî kanê wê napesend bike. Helbet bersivên wî vekirî bûn û tu dizanî ev mesela Rûsya û mesela ku ev deng û basên ku Rûsya têk ew yan karîgerî li ser hilbijartinên Amerîka bûye pirsa gelek mezin e ku wê rastî namzetî Wezareta Derve bibe. Tu dizanî ev civînan dest pê kiriye ji duh da duh yek ji postên dî yên giring ew bû dadwerî giştî yan Wezîrê Dadiyê Amerîkî Jeff Sessions li vir dîsan bersiva civata sînatoran da me ev raport hebû. Hûn dizanin ez kî me û min bawerî bi çi heye. Civata sînatoran pirsan ji endamekî xwe dike, namzetê serok ye ji bo postê Wezareta Dadê. Jeff Sessions di kampêna Trump ya hilbijartinan de gelek çalak bû û dê erkê wî şirovekirina pirsên qanûnî be. Erê tu yê bikaribî ji Serokê Amerîka re bêjî nexêr eger qanûn û erkê te ew xwest? Bi sanahî divê tu alîkariya serok bikî bi rêkên qanûnî karê xwe encam bide û gerek e tu amade bî bêjî nexêr him ji welat re, ji sîstema dadweriyê û ji serok re. Sessions helwestê xwe li hember jiberbirinê xuya kir, lê got ew ê rêzê li qanûna Emrîkî bigire ku rê kê dide jiberbirinê. Wî heman bersiv da sebaret helwestê li hember zewaca hevcinsbazan. Tu hevbîrî ku zewaca hevcinsbazan qanûnek cihgirtî ye? Dadgeha Bilind ew qanûn derxistiye û ez ê li dû wê biryarê herim. Çendîn caran axiftina Jeff Sessions dihate birîn. Sînatoran pisyara sozên Trump li demê kampêna hilbijartinan ji wî dikir. Serokê hilbijartî tim niyaza xwe ji bo bendkirina penaberên musulman li Amerîka xuya dike. Ez bawer nakim û piştevaniya hizra rêgirtinê li misilmanan wek komeleyeke olî nakim dema bên Amerîka. Trump soz daye dawiyê bi penaberên neqanûnî li Amerîka bîne û pûçkirina fermana Serok Obama ji bo hewandina bi milyonan penaberên neqanûnî. Namzetê Wezareta Dadê van sozan pesend dike. Ez bawer dikim eger tu lêxweşbûnê li dû hev bidî, tu rêzgirtina xelkê li qanûnê lawaz dikî û penaberiya neqanûnî bo Amerîka han didî. Ez bawer dikim gelê Amerîka di van hilbijartinan de bi zelalî baweriya xwe diyar kir. Komelên mafên sivîl nerazîbûnan dikin û dibêjin Jeff Sessions bi kêrî Wezareta Dadê nahêt. Siyasetên wî û helwestên wî dij hev in û ne hezên buhayiyên cudayiyên destûra me ne. Lê xelkê din hene berevaniyê ji wî dikin. Senator Sessions is not a racist. Senator Sessions ne nijadperest e û alîkariya nehêlana ferq û cudahiya kiriye li xwendingehên Alabama. Herwesa wî cizayê îdamê ji bikujên KKK re birî. Xelkê hewl daye te bi nejadperest bide nasandin yan her navekî te bi vê lêdanê. Li hember wan tu hest bi çi dikey? Ez bi yek carî pêgirtiyê azadî û wekheviyê me ku vî welatî ji bo her welatiyekî dabîn kiriye. Pêşbînî heye li çend rojên dahatiyên guhdarîkirinan endamên navdarên reş di Kongresê Amerîkî de li dijî Sessions helwestan wergirin. Dexîl tu li dawiya raporta xwe de behsa endamên Afrîkî Amerîkî dikî, endamên senato yên Afrîkî Amerîkî wê çi bikin? Helbet ew endamên piranî wan demokrat in, reşên Afrîkayî ne û bi serkêşiya Cory Booker be ew ê şehadeyê bide li dijî Session ka çawa helwêstên wî, siyasetên wî weka nijadperestek tê naskirin, taybet jî li cem demokratan ne hêjayî hindê yan kêrî hindê nayê bibe wezîrê dadê yê Amerîkî yan wezîrekî kêrhatî ji bo wî postê lewan ku ew ê dijatiya xwe bikin bi serkêşiya wî bi serkêşiya yan bi helbet digel jimareka endamê duyên demokrat e. Ev civîn berdewam in û em ê rûmalê bikin raport bikin li ser wan e li rojên dahatî jî. Spas Dexîl ji bo wan agahiyan. Spas.